پرانیا وان گنجان بری چند هفتهان جا افغانستان رویانه لوی دما کو طالبان ولات کنترل کر. جبو کو بگهجن ترکیه وان سر پیان سینور ایران قط کر و دسر تیل و چالان را درباس بون. هنک جبر روزنامه‌وانان دراون جبر کو دترسن او پولیسن کو دخوازن یان وان بگرن یان جوان وگرینن ایرانه. ما وینا گفتم که هەواڵی من تەلەفۆنا من کرد و گوت پۆلیسە ئاو گرتنە لەوان دانا و ئەو ji Tirkiyê vegerandine Îranê. Dema xelek ji Efxanistanê telefona min dike, ez vê ji wan re dibêjim bi vê rêkê neyên vir gelek zehmet û metirsîdar e. Tirkiye jî dîwarekî 3 metr bilind ava dike, bi giştî ji bo rê li ber penaberan bigire ku neyên nav sînorê Tirkiyeyê. Bêtirî 4 milyon penaber û koçber li Tirkiye hene, bêtir ji her welatekî din li cîhanê. Gelek welatiyên Tirk jî dibêjin ew kes bûne barek ser abûriya Tirkiyeyê. Penaber dibêjin ne bi destê wan bû ku welat û milk û malbatên xwe li dû bihêlin û derkevin. Meha borî, Talîbanê destê xwedanî ser Efxanistan berî vekêşana plankiriya hêzên Amerîkî piştî 20 salên şer. Li seranserî welêt, xelk reviyan ji ber tirsa ku rêxistina çekdar ziyanê bigihîne wan yan jî sivîlan bikuje wekû çawa di salên notî de ew yek kir. Gelek sedemên revîna xelkê hene. Dibe ku bi artêşa Amerîkî yan biyan Efxanî re kar kiribin, yan jî dibe ku misilmanên şîa bin, yan jî jinên ku dixwazin kar bikin an jî biçin dibistanê. Piştî ku Talîban Kabûla paytext kontrol kir, hinek plan ragihan ku ew ê Efxanistan bi şêweyekî bêtir nerim birêve bibe. Lê piştî bi dehên salan ji tund û tûjî û tirsê, gelek penaber dibêjin ew bawer nakin tundiya Talîbanan û dê jiya berê kêmtir be. طالبان وڵاتê min dagîr kir û şer hebû. Me nikarîbû li wir bijîn. Ji ber wê yekê ez derketim. Vî kurî lingên xwe birîn kir dema ku di ser têlan re sînor derbas kir. Piştî 20 rojan birînên wî hîn kulin û tiştek li cem tuneyê ku pê derman bike. Ev grûp birçî û westiya ye li dema ku ji ber polîs ji cihekî veşartinê diçin cihekî din. Grûp dibêje ew naxwazin biçin nexweşxanayan ji ber tirsa ku werin girtin. Hinek penaberên din dibêjin dîwar, têlên tûj û çal ne astengên herî zehmetên ku rastî wan tên. Du sê kes bi kêr û tevangan li daristanê nêzîkî ma bûn. Eger me kelûperên xwe nedaban wan ew ê em birîndar kirbane. Eger me daba em ê bêyî tiştek mabane. Piraniya penaberên li vir xwedî serpêhatiyên lêdan û dizîn û ravandinê ne. Lê ew dibêjin alternatîva vê yekê mirim bû li welatê wan.